Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana Peygamberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibe innemel a'malu bin niyat. Dibe amelê insana li gora niyetê wana. Wextê niyeta te ji bo Xwedê bê, Xwedê ji bo xwe qebûl dike. Wextê ji bo riyayî bê, ji xwe Xwedê Teala qebûl nake. Wextê tu düşüncekê di aqlê xwe re derbas bike, zanibe ku Xwedê wê düşünca te zanê. Ji Musulmana re niyet zehf önemli ye. Çünkü di her îbadetê de niyet heye. Tu li mêş dike niyet tê de heye, tu rojî digire niyet tê de heye, tu zekatê dide niyet tê de heye, tu çi hecê niyet tê de heye. Yani çi îbadetê girîngî önemlî hene di teva de niyet heye. Ji însanê Musulman gereke niyeta xwe xalis bike, paqij bike. Wextê niyeta wî pîs bê, wê emelî wî jî pîs bê. Pêşî gereka însan niyeta wî qenc bê. Wextê niyeta wî qenc bê, wê Xwedê Teala jî alîkariyê pê re kê. Ama wextê niyeta wî neqenc bê, wî çaxî Xwedê Teala jî li gora niyeta wî wê pê re muamele kê. Wextê em Qur'anê dimeyizênin, di suretê Qelem de, di ayeta hevdeha de behsa aîlekê dike. Xwedê Teala dibe eshabul cenne, dibe xwediyê bexçe. Yani li dünyayê bexçê wa hebûye, Xwedê Teala ji me re behsa wa însana dike. Bêje dibe bavekî wa hebûye, xwediyê wî bexçeyî zilamekî pirî qenc bûye. İnsanekî merhemetlî bûye, şefqetlî bûye, dibe wextê dibû wextê fêkî goyî mesela wextê tirî bû wextê va tiştê dî dibakire feqîra digo hede îro mesela em ê tiriyê xwe xine dims werin da ez behra we bidime wa. Feqîr bi xwe re dibirin û dibû şahî û feqîr diçûn û navî baxçeyî têra xwe diraştinê de û wî jî zekata wa dida wa û xêr û xêrat li wa dikirin. Dibe adeta vî însanî wilo bû. İnsan kî qenc bû, salih bû. Ama dibe wextê ku wefat kir, zarokî wî weke wî ne salih bûn. Vece Xwedê Teala di Qur'anê de behsa zarokî ji me re dike. Dibe îz eqsemu leyesrîmunneha musbihîn. Dibêje re gotin ya ku bavê me ev feqîr mexsine bela. Mesela wextê tirî her kes zanê ku vêga wextê dimsê dihatêne nav ras. Ê bavê me wa elimandiye em bidin çênabê. Em nedin çênabê. Ê ku em ê çawa kin ku heyra ku em ê zû çin. Tedî mesela normal xelk diyel şeşe hefta çê êm em ê nîvê şevê çin. Em ê çin hê feqîr benehsayî em ê rezê xwe em ê wî erdê xwe tevî çikin wî em ê tevî lev dine hevdî û em ê ênin û ji xwe feqîr nikarin ji me bistênin. Dibe wilo niyet kirin û wilo jev re gotin Xwedê Teala dibe ema wela yestesnûn nego înşeallah. Û em ê sibê çin, em ê nîvê şevê çin, em ê çine nav erdê xwe û em ê tevî dine hev û em ê ênin. Nego înşeallah em ê çin. Xwedê Teala dibe wilo jî negotin. Fetafe aleyha taifun min rabbik ve hum naimun. Xwedê Teala dibihêt xew de bûn, Xwedê Teala belakek ser wî razî reşiyan, ser wî baxçeyî reşiyan, dibê ew baxçe bû şewitî. Agir pê ket, firtine pê ket, bele diyalê xist, Xwedê Teala ew erdê wa şewitand, ew baxçê wa şewitand. Feasbahat kesserîm. Tedî wextê tu şewitin reş dibin. Dibê weke şevê çawa şev reş dibê, dibê ew baxçê wa jî wilo reş bû. Yani ne darek tê de ma, ne geyak tê de ma, ne fêkîkek tê de ma. Xwedê Teala tev yok kir. Fetenadew musbihîn en igdu ala hersikum in kuntum sarimîn. Tabî heya wa jê tune ku erdê wa şewitiya, bakirine hev ku heka em ê çin jêkin, hedê me rin jêkin. Şeveqê rabûn zû. Bi rê ketin û çûn. Fentelaqû wehum yetexafetûn. Lê belê wextê çûn wilo xwe ji însana wilo digot bere kes me nebînê. Bi dizîka diçûn. Çunkî însan wa bibînin wê bi wela va çine nav erdê xwe ew jî wê pey wa de ên dibê wilo xwe veşartî xwe diveşartin û diçûn. En la yedxulenneha el-yewme aleykum miskîn. Ji bo çi? Ji bo yekî feqîr neçê nebe ka wela tiştekî bidine min. Ji bo zekatê nedine wa je dibê xwe diveşartin. وغدوا على حرد قادرين فلما رأوها قالوا إنا لضالون. Wextê çûn meyzandin weke ve erdê wa li vira meyzandin goya em şaş hatin ka baxçê me. Baxçê me xuya nake heme ev der ne darek li vir heye ne tiştek li vir heye. Pêşî wilo jevre wilo gotin bel nahnu mehrûmûn ema fêm kirin ku erdê waya ew şaşbûna way kêlîkê ji wa çû ku wela em ji tevî mehrûm man. Tev ji destê me çû. Yanî me digon behra feqîran hatine koka wê çû. Ew bereketa wî bexçeyî Xwedê Teala yox kir, bexçe bi temametî yox kir. Ji dibê qale ewsatuhum elem equl lekum dibê ê di nav wa de aqilî ê ku bahwermend bû berê demekî ji wa re gotibû ya ew em wilo nekin. Em ê adeta bavê xwe dewam kin, vayê dî qebûl nekiribû, dibê wiyê aqilî ji wa re got min ji we re negot, wilo nekin. Ê va tu bînê bê çi hate serê me. Bije lewla tusebbîhûn ma hûn bi ser de jî tobe nakin, hûn ê di vê xeletiya xwe de dewam kin. Lê baş bû demekî qelbê wa nerm bû, wextê ku wilo ji wa re got, Qalû va wanê got çûne nav erd, gotin, Subhane Rabbîna înne kunne zalimîn. Got ya Rabbî got tu munezzeh î. Subhanek tu munezzeh î û ya Rabbî wela em bûne ji zalima. Çunkî însan wextê niyeta wî xerab bê tiştê pîs bike ew çi ye zulm e. Wextê tu zekata malê xwe nedê ev hêna zulm e. Goya Rabbî wela me zilm kir. Esa Rabbuna en yubdilena xeyren minha inna ila Rabbina raxibun. Go ya Rabbî me em poşman in û me xeta kir. Go ya Rabbî te ev bexçe ji me stand ema yekî ji wî çêtir bide me. Çiku dilxwaziya me xwestina me ji te ye. Ji te Xwedê Teala vê meselê bi vî şiklî dibêje, dibê kezalîkel ezabu. Ezab jî weke vê ye. Yanî çawa Xwedê Teala ew mal yox kir, wextê însan ji xetayê xwe nevegerê, niyeta xwe xalis neke, Xwedê Teala dibê ezab jî bi eynî vî şiklî wê li însan ê kirin, lê belê wele ezabul axîretî.